Geçiyor önümden sirenler içinde Ah eller üstünde. 16 sal bi ser koça dawiya wî re derbas dibe. Lê ne tenê ji bîrkirin û ne jî navdariya wî winda dibe. Her roj zêdetir di nava dilê alîgir û naskiriyên xwe de mezintir dibe. Ji ber ku ew ne dişibiya tu hunermend û stranbêjên din yên Tirkiya, bi stranên xwe yên şoreşgêrî û piştgiriya xelkê bindest û hejar, efsaneyek mezin li dûv xwe hişt. Ehmed Kayê stranbêjê navdarê Kurdê Bakurê Kurdistanê, di 28ê Cotmeha 1957an de li bajarê Meltî ji babek Kurd û dayikek Tirk ji dayik dibe. Ji ber ku bavê wî hejar bû, malbata wan koçî Stenbolê dikin. Di zarotiya xwe de dest bi karên giran û kasibkariyê kir. Di nava bajarê Stenbolê de zarokatiya xwe derbas kir û di jiyê xwe yê gencêtiyê de dest bi karê muzîkê kir û bi hejmarek grûpên çepgir yên Tirkiyê re peywendî çêkir û di nava gelek çalak û xwenîşandanan de jî cihê xwe girt. Bi wê sedemê jî di sala 1978an de ji bo dema pênc mehan bi sedema xwandina helbestekê li dijî dewleta Tirkiya hat girtin û piştî ku hate berdan ji bo leşkeriyê hat şandin û 18 mehan leşkerî kir. Piştî ku Ehmed Kaya ji leşkeriyê vedigere bi jinekê re bi navê Emîne dizewice û keçek wan çêdibe û piştî demekê jî ji hevdu vediqetin. Kanî tu herikî û kurwan diçû. Ehmed Kaya bi alîkariya heval û dostên xwe di sala 1985an de dest bi hunera pêşketî dike û yekemîn albûma xwe ya muzîkê amade kir. Lê ji ber ku navaroka gotinên stranên wî şoreşgerî bûn, dezgehên hunerî amade nebûn albûma wî tomar bikin. Kaya ji sala 1985an de û heya sala 1990an pênc albûman belav dike û alîgir û dostên wî zêde dibin û di sala 1990an de mezintirîn konsertê li bajarê Stenbolê li dar dixe ku 100,000 kes beşdarî konserta wî dibin. Di salên newatan de ku li Tirkiye zextek zêde li ser gelê Kurd dihate meşandin, Ehmed Kaya weke hunermend yekem kes bû ku dengê xwe bilind kir û daxwaza çespandina wekhevî û mafê gelê Kurd kir û di gotinên xwe de daxwaza sekinandina şer û kuştinan kir. Her bi wan sedeman bû ku bû cihê hêrişa nijadperestên Tirkiya û her dawî jî di ahenga xelata baştirîn hunermendê Tirkiya de di sala 1999an de ku weke baştirîn hunermend hat naskirin, ragihand ku ew Kurd e û dê bi zimanê Kurdî dest bi strana bike. Lê rastî hêrişa hunermendên din yên Tirk hat, dê çapemeniya Tirkiya de weke terorîst û alîgirê cudaxwazan hat binavkirin. Piştî çend mehan bi sedema êrişên ku li hember wî hatin pêkanîn, Ehmed Kaya neçar ma berê xwe bide derveyê Tirkiya û li Fransayê bicî bû. Yekem konserta xwe ya mezin li dar xistin ku bi hezaran Kurdên Ewropayê tevlî konsertê bûn. Kaya piştî çend mehan ji wê konsertê di 16 Mijdara 2000an de di temenê 43 salê de bi sedema krîza dil jiyana xwe ji dest da û li kêleka derhênerê navdarê Kurd Yılmaz Goneyê hate veşartin. Kaya xwedî 17 albûmên muzîkê ye ku çar ji wan albûman piştî koça dawiya wî ji aliyê hevjîn û hevalên wî ve hatine tomarkirin. Herçende di sala 2003an de Abdullah Gulê Serokkomarê wê demê yê Tirkiya û hunermendên Tirkiya ku di kampîna kirêtkirina wî de beşdar bûbûn, daxwaza lêborînê kirin û xelata zilamê mezin diyarî Ehmed Kaya kirin, lê ji aliyê malbat û dostên wî ve xelat hate redkirin. Bir sen kaldın geride. Ah akıp gidiyor hayat. Yüreğim anlıyor seni. Artık susma yorgun demo.